Wê temaşevanên hêja em dîsa li Bakurê Botanê, gundê Şehbaniyê, Gêdayê Cizîra Botan, axa Mem û Zîn çend nêrîn û gotinên xwişk û dayik û birayên xwe em ê bisînîn û kemkîn em nêva gund bigerên mêvanên hêja û delal. Dayê navê te çi ye? Saniya. Xwişka Saniya, ka tu çawa nê tu baş î? Baş elhemdî Xwedê Xwedê ji te razî bê Xwedê zarok. Tu ji vê gundê dayê her dem an? A li vê dî me. Tu ji gundê dî hatî vê dê an tu vê? Ez ji Evdike hatime. Ji kî gundî? Evdike. Evdiga. Bawer bike xwedî navê enteresan û değişik û cide ez nigot te dibîne. Evdiga em jî evdê Xwedê ne. Ne waya? Belê wala. Ji Evdiga kî gundê nêzînkî Şehbanî ye? Xwedê dûr e. Kû de ye? Li Qeza Hezexê ye. Qeza Hezexê. Ser çava xêr û silamet tu hatî gundê Şehbanî. Bi cive çend sal e tu vî gundê de jiyan dikî dayika min? Xwedê ev 28 sal e. Maşallah qeder ge. Ne waya? Erê. Vêca car car tu diçî Evdiga jî? Tu evdê Xwedê û hulî gorîbon û belengoz û rênenos. An tu naçî? Wala em diçin, çem naçin. Ev çi ke tu çêkî hulî bîberên te sor te hulî çêkir bîn? Ha me çandine vêca sor bûbûn me jî jê kirin anîn me got mêkine salça. Dewla deste sor tê çawa çêkî mesela bîberê xwe moy çawa bixi salça tê va çawa çêkî tu ji me re behsê bikî? Ez ê hûr kim û ez ê li mekîneyê robotê kim û ez ê kelênim û ez ê kim şûşa de. Xwezî heçî xwişkên hêja û delal wey te hulî jî hatî viya xwişka min. Hulî salça xwe û xwe bîstanê xwe rezgê xwe biçanda û çêkiro û daniya mal da. Tu her hebî. Erê Xwedê ji te razî bî. Rica zehmet e ne zehmet e çêkirinê ne welî zehmet e zaten rehet e ne wele. Xwedê tiştekî rehet nîne ne rehet e. Erê Xwedê. Tu tovgewa jî derdixî? Ha tovgeha dertêxim û qûnka bê mena jê dikin û ha dihêlime qaşûlê û ez ê vêca kelênim. Wey dî tu her dem baxçê xwe de û pazê te jî heye tu lê mijî dibî an tu nîne? Pazê min nîne. Nexwe tu rehettirî tu nebe tu rehetî bawer ke wan e? Ne wala pazê min nîne. Bila tu her hebî xwişka min tu bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Oxir bê ser çava xêr û silame ser çava. Gelek sax bî spas. Şevana hêja hêja em gundê Şehbaniyê digerê. Ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe, zaroga em hema kê dibîne em jî Xwedê quwetê bide ka tu çawa nî. Dayika min a hêja û delal ka tu çawa nî tu baş î? Te razî be rehmet dê bavê te di ser serê me hatî xêr û silamet. Sewça sax be halê te, rewşa te, jiyana te. Xwedê ji te razî be rehmet dê bavê te. Ma em ê çi kin ma dibûrê. Erê. Mesela îro tu rabî vê sibê. Te çi îş û kar û malên kar û barên malê te kir? Îşê gunda ye wela xilas nabê. Mesela te çi îş kir? Sibehê tu ji xew rabî tu rabî û heta niho te çi û çi îş kir mesela? Min tiştek nekiriye. Mala xev îşê heye karê xwe firavîn, taştê, şîv ya elo eloga ya mirîşka ya dîka ya mamirga ya gîska kê de heye? Wela Xwedê axayî dike. Erê bi Xwedê. Tu nadîye tu tiştê ma tu xweyî nakî ma tu tiştê. Belê wela ez axayî dikim. Ê ne tu jî min tu tişt nekiriye dayik. Çi? Erê wela. Ê Xwedê silametiyê bide navê çi bî? Navê Asênat a. Çi ye? Asênat. Asênat. A. Xwedê wekîleke ev navê he kê lê kiriye? Bavê lê kiriye. Xwedê wekîl em ê bijî Seîdê bira ev Asênat û Masênat te pîva kirî ne navê welê xweş e. Em ê navê de gişkî. Bila ne wana te dinyayê digerênê de giş bika. Em ê navê bixî bila çi be mesela bila navê welê kurdî welê xweş dewlemend û pîroz. Dinyayê digerê tu zanî. Bila navê wê Zozan be. De bila Zozan bê ser xatirê te. Me birayê Seîd. Ez şi bi dijî lîgeral Îranê bî. Birayê Seîd got Îranê me lê bes hûn biçî mal hûn dikarî röportajê we bistînî. Bêje me nizanî navê keçikê jî em ê cida bikî. Ev e me ew jî kir Zozan. Tu her hebî spasiya te dike tu bibînî xêr û xweşiyê de. Xwedê ji te raz bê rehmet lê bavê te ser serê min hatî. Bêje ev nav dilê te ye ev nav. Erê wela bi dilê min e. Navê te bi xwe xêr? Reşîda. Reşîda. Yê bije Zozana keça Reşîdê. A. An jî Zozana keça Seîd. Erê wela çêtir lê tê. Ji gundê Şehbaniyê. Erê bi Xwedê. Eve navê wê ewilê bûye ke min hîn hûm ji bîr ke çi bî? Asenat. Asenat. Navê heqeten cida ye. Ey wallah. Ê de bila tu bibînî xêrê xweşî de Zozan xwe were malê were milê mamû. Xwe Zozan. Xwedê nayê. Ox. Xulamtiya te dike dest. Zozan fêhê dike. Xwedê ji te re erê Xwedê Xwedê ji te re. De bila tu sax bî û bibînî xêrê xweşî de. Bavê te ser serê min ser çavê min xêr û silamet. Sax bî spas. De bila xêr û silamet. Merhaba bira tu çawa nî tu baş î? Xwedê razî bê rehmendê bavê hûn jî bi xêr hatin baş in. Sax bê spasê te dike. Tu çi dikî holî çakîçikê te destê te de tu li vê kuçe reş û heşindî tu çi karê dikî tu çi dikî vê dê holî? Xwedê bira em şifêr in zanê zemanê me kêm e. Vice keyfa min tiştê hal û tarîhî re tê. Vice em ji milê Tirkan ve milê Êraqê ve em têne vê dê. Qederê du saeta zemanê me dibê ez jî xwe bi wa ve miştûxal dikim zanê. Vice ser vê kuçe he navê te bi xêr me navê te negot birayê Bekir Tu ji gundê Şehbaniyê. Tu ser vî kuçê hete çi çêkiriye holê? Reng û reng te çêkirine, qilî ti ser hene, bi tûnê yanî amblemên Mezopotamya, nexşên Mezopotamya hemî te ser vî kuçê çêkirine sankî, ne Eynî welê çi kultureka heye ez dixwazim ser vî kevirî ez çê bikim. Belkî ev kevir milyonek sal mêne ser rûyê dinyayê. Belê rast e. Û însan bibînin belkî ji xwe re bi keyf bin pê. Bi cih holê vî karê dewlemend tu pîroz tu dikî, tu va nexşa seva kevir û kuça çêdikî. Çira tu vî karê nakî û tu şifêriyê dikî yanî ev karê her gelê dewlemend e, gelê pîroz e. Yên vî karê bike sedhezara yek hene yanî nînin jî. Belê rast e, rast e birayê delal. Keyfa min jî ji îro meslekê ez tê de şifêrtiyê re nayê. Belê. Ez dixwazim ez vî meslekê bikim, ez dixwazim yanî bajarekî weke Cizîrê Alo belê mezin û tarîxa wî kevin. Mesela tu çê nava Cizîrê tar du tarîx nînin. Yanî du fîgur nînin. Du tarî eser nînin. Mesela min dixwast li wê di dereke weke Cizîrê. Yanî dîroka wê heye lê yên çêkirî nînin. Nînin belê min dixwast dereke weke Cizîrê re çi mesela weke Îsmaîl Ebûlîs bi sada eserî wî hene îro tu çê wê di yek eser naxwî. Mesela dixwazim wa çê bikim, ez dixwazim wa naş insana bikim. Vice ew şans nedane min. Eslinde zanê. Te çi sevî ku çi çi navê min Memet. Birayê Memet. Mesela. Çi de mesela te çê kirî? Evna her kultureke hayî mesela evê hinê ev ev qoq e zanê qoq ji wa serê insanî. Belê. Evna jê re dibêjin kerka Fatma Nebî ye kuleha destê wê quwet e. Yanî sîmga quwetê ye. Û milê xwar jî tûpişk e, weke tûpişkî ye. Yanî me her du kirine yek. Ev yan heye. Ev jî yê Îmamê Elî ye. Yanî ji bo îslametiyê û ji bo wê dimaniye. Ev dîtir jî sîmga rojê û heyvê ji bo kultura Asûra ye. Ya Mîtanî ya Asûr ev ya Mîtanî ye. Qiralê Mîtanî ye. Temaşevanê hêja vê dê jî heye. Ev jî weke me bêjê mesela gora ya filaha zanê. Ya Suryan ya birayên me yên Hristiyan. Belê birayê me Hristiyan a. Came Meryem tê hesabê. Tu milekî dî vê ji dixwazê pîreka ku zaroka xwe hemandî ev zaroka wê ye desta yan zarok hemandî. Maşallah te gelê spehî çêkiriye. Bawer bike nîne ev vê karê hewlê dewlemend û pîroz. Maşallah te gelê çi ye te vê de her jî te hene fîgür tişt çêkirine te temaşevan hê jî hê jî em keda birayê me em lê digerên Îsmaîl Ebûlî jî însankî navdar e yekemîn bilgisayar komparator û ilk yekemîn wî çêkiriye. Birayê Mehmet. Îsmaîl Ebûlî Tirboyê jî li Cizîrê ye ne tir mizgefta Nuh Nebî ye û ev jî fîgurê wî ne yê yê çêkirî jî mû kî milêva fetkî hez ki ew fekim û ew birênim û. Kamera werê nêzîk û lê bigerê wê ferq kê. Ev çi ye te çêkirî hûlî? Xwe dev na jî şiklê mara ye. Belê. Belê kevirê kevn e. Evî dîtir jî qufle ne. Belê rast e. Ev jî bangûr in hema wilo. Bangûr in te çêkirî. Ev jî bangûr e heta kî heykel ev jî maşallah. Zanê ew orjînalê wê ye. Ne we ye. Orjînala. Te xwe çêkiriye. Bas ev rûyê lîst me. Nexwe kompîle kevir bi orjînala rûyê lîst me. Te holê çêkiriye. Belê evî dîtir jî bangûrê yê tûpişka. Te se bangerê nexş kiriye. Eva hinê jî birayê Mehmet. Eva hinê jî weke kevirekî zanê ji bo wî artiq kavicê wî 40 ser çêkin. Belê. Yanî gelekî lê şixulîne. Hema çi tişta tarîx ku bên jê werê ez dixwazim bênim malê. Çêkî. Ne tiştên te yên kevn hemî kevn maşla feke kuçên te şîşa limpa çar nimre zemankê gunda da li botanê da dihewe bî şîşa nimre çar nimre bî ne waya qe. Rast wala. Limpên wê çar nimre bî min ji bîr nekiriye. Me tat kire stûyê xwe de zanê ji bo ku şûşayê neşkihê jî em me datin malê. Heta ji bajêr şûşayê bînin gund tacê dixistan Stoyê xwe şîşê da heta dihatin gund vêca ji xwe ji bişkeste heçko erebûyê qosqosûs qeza kirî hew qo dilê we dima pîva. Birayê min temaşevanên hêja bawer bike dîrok ne birayê min e em ji rast gele hatî bawer bike me bizanî ev qo tiştên dîrokî te heye niho ve 5 sal bû em bibî mêvanê te. Belê rast e wala zanê birayê Mehmet îro mesela dereke weke Cizîrê ez halo li vê dê ez dixwazim her parqeke wê Mesela weke belediyê tişteke tarî tê de hebe. Got insan mesela kevir tiştekî bê değer e newa got te qedr û qîmet da kevir insanê darî. Mesela îro ev kevirê hinê te te çi qal wê diban te lê nedimêzan. Lema te desen te danî serê keyfa te jêrê. Vice hecî em kurd in tarîxa me gelekî kevn e. Vice dixwazim wê tarîxê jî ez bênime ser va kevira ez deynim. Lê hê kevntir bî. Keda te pîroz e. Riya te vekirî be. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî. Me wextê te û zemanê te jî em lêborîna xweş te dixwazî. Spasiya te dikî. Xêr û silamet ser serê me hatî birayê Mehmet. Ser çavê min. Temaşevanên hêja ev kuçe hûn dibînî Of ewilê tê vê de yekemîn hûlî lî dizivire birayê me Bekir ev jî ev serê ya wî ye çêkirî hûlî tê di vê de re derkeve tiştî hûlî projelî yekemîn mi Dêrûzafaran Kilîsesiya Mêrdînê dîtiye yo di duwê jî vebî nesîb birayê me Bekir çêkirî gundê Şehbaniyê girêdoriyê Cizîro Botan. Ev sin'etê hulî spehî û toze û dewlemend û pîroz ez dil û can birayê xwe Bekir pîroz dikim. Îşela bibe nesîbê hewe hemî temaşevanên hêja hûn bên mizgefta Şehbaniyê hûn jî vê dîroka hulî nexş û nexş çend roja çend meha lî dayî Hulî spehî çêkirî. Xwişka min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Selva Sînayîç. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im, Xwedê ji te razî be, hûn baş bin? Baş im. Xwişka min ve çend sal e? tu li vî gundê de jiyan dikî? Ev 16 sal e. Tu ji kî gundê hatî vê de? Ez ji Sûrî me. Sûrî. Ji xwe serxet û binxwe dema dibêjî pîşberê me ye, ne waya? Ne zîde dûr e, lê nêvbengê de betûn û têl heye, ne waya? Belê. Bila bila Xwedê silametiyê bide te. Vê de xweştir e, em jî Sûrî. Wê de jî xweş e, vê de jî xweş e. Lê pê te sebrê te kû dê tê? Xerîbî ev der, ema welatê min xweştir e. Bes zîde ne xerîbî, ema tu biçî Sevanê tu hilî fekî Rojava dîsa bêhna min fira dibe, wane? Xwedê no. Ne waya? No, ne welê. Îşala roja zû tu biçî wê de jî em jî biçîn wada bigerê. Tu her dem xêr xweş bî. Ev çi bî te baxçe te de maşala te çi û çi holî daye hev îsal? Me hûj in, hejîr in, yanî fîkî me hene zehf. Hemiyê baxçe xwe ne? Ê baxçe ne. Hemû baxçe maşala gelek xweş e. Yanî hemî dar team hene yanî ne? Hemû tişt heye. Ev hêjiyê te xwe ne xwişka min? Hejîrê me ne. Temaşevanê hêja ev hêjiyên he ez ê ji ber heva bixwe xwezî bibiya nasibê hewe hemî temaşevanên hêja her jî bixwarim. Niho em miletên çiyayên Gabarê, Çiravê em dibijîn Hêjîr. Yên miletê deştê dibijin hejîr. Em xweştir dikî navê we ji hewe ne we ya? Belê. Bêje em ê temaşevan hêja bibiya nasîb hewe ev hêjîrên holê xweş kakilên goza û vê çi holê qaçax bibe nasîbê hewe hemîçka hûn bên vê dê gundê Şehbaniyê û bibe nasîbê hewe hûn bixwe îşila û tu gelê sax bî tu bimînî xêr û xweşî de spasiya te dikim. Hûn hatin oxir bê ji we re xêr û silamet. Spas. Navê te bi xêr? Navê Mehmûd e. Birayê Mehmûd tu çawa yî? Tu baş î şila? Baş im, hûn çawa ne? Sax bî, spasiya te dike. Tu vê gundê de çi karê dikî? Tu çi îşê dikî? Xwedê ava me zehf e, em jî masiya xwe yî dikin, em çê dikin. Ji xwe li Botanê de dema min bû ji gundê Şehbaniyê yekemîn masî tê bîra min. Ne waya? Yanî em pêtir vê gundên deştê de Şehbaniyê masiyê wê hene. Çimkî ava wê gelê heye maşila. Ava wê gelek a. Masî a Şehbaniyê meşhûr in. Belê. Yanî xelk tê dixwê diçê, piknîkê dikê, aîle tê. Ne waya malbat tên va de seyran. A têne seyran. Temaşevan hêja masiyên Şehbaniyê hûn dibînî. Birayê me Mehmûd Şêkiyeş, Mehmed û Mezlûm ro. Bêje îşila bibe nasibê hemî temaşevanên hêja. Hûn bên gundên Şehbaniyê masiyên wê hûn bixwî û hûn nîgo derkevî. Bêje hêj xwehî me nexwe ku çi tom jî tê em nizanî. Lê em ê bixwî bawer im dî tiştê toze çêbiya masiyên he. Erê a. Alabalık in ev ne waya? Ha alabalık. Hûn yem tiştê didî wan? Em yem dina yemê özel a. Yeme va hûn ji ku dê tînê me yemê wa? Xwedê em dixwazin ji me re tê a. De bila Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî û spasiya te kî birayê Mehmîd. Ser çava. Mamo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ez Seyd Birahîm im, ez kureşê Mehmûd im. Ev sehû û di altmiş ûçê de em ji Qetranê goçmişî vê dê bûn. Me ev der kiriye em hatine vê dê. Hûn ji Baziftê hatine Şehbaniyê. Baziftê hatine Şehbaniyê. Maşila gundê Şehbaniyê gelê me xweş dît. Av yê wê hene, ava wê heye. Ve çend sal e ev gundê he hatiye avakirin. Sala 1963 û hir ve hatiye avakirin. Jê bê xirabe bû. Xirabe bû. Û jiyana vî gundê Sala 1963 dema hûn hatî vî gundê gelo hewe çi dikiro, hewe çi aboriya hewe, karê hewe. Çawa hewe jiyan dikira? Ewilî dinya mesela me cuh dikir, cuhtê dewara me dikê hespa. Me telbîs diket heyva êlûnê em diçone cuht heta gulanê. Danê êvar em diçone paleyî û yê sibah em diçone werza û garisewa. Heta niha wece terektor derketin ew me qeda kir bûne terektor em cuh dikin. Û zarokê gêncî diçine Iraqê. Bi cih hingê dema hewe cûtê xwe dikiro hewe zaten destê paleyê dikiriyo. Gêrên hewe tu behsa hingê bikî, hewe çawa gêre dikin, hewe çawa gelimê xwe dida bayê, hewe tu ji behsa welî rojên berê bikî ji me re. Ewilê me cuhtê ga dikir. Belê. Yê ga min bi xwe cuhtê ga kiriya, dûrî ga re bûne hêztir, bûne hesp. Me bi destê xwe paleyî dikir û pîreka me lû dikişand dikirine girîş. Gêrên hewe dema hewe gêre dikir pî çi hewe gêre dikir wan dişên xwe? Me bi dewarê reş, bi çêleka, bi ga yek dikire bin gir û yê dî me li dorê dibirin û dianîn. Çend roje hewe li bîndergê dide heta hewe gêre xwe dikir wan çend roje hûn ji bîndergê ya genimê safî dibiya. Keko Xwedê heftîkê me gêre dikir. Piştî wê me dikire kom ê cem di hêviya bayê bûn heta bayê Xwedê bayê bidê û êvara min mal wê de dirazan û bi melhê ba me di bin re dikir û tavêt. Mehlime zad diço milgê genim ko ço milgê. Bay dibir. Erê bi Xwedê. Şêv bo vê de xweş bî nexweş bî hingê. Bi Xwedê şev nedihat û şev nedihat. Ku wê ce nedihat pêşiya digirte rûyê ma. Hûn hêviya boyê bî. Em hêviya bayê bûn. Bijo hingê xweştir e an ho xweştir e Seyîd? Hingê malum îro heyat xweştir e lê dilê min ho hingê rehet bû. Huzûr nemaya. Huzûr nemaya. Tu li ho bes baxçê xwe digerê, bes tu li bîstanê xwe doyî, razgê xwe tu digerê ne? Baxçê me ev baxçe hemû yek û yek e weke zaroka min kiriye bin erdê de û min çêkiriye. Maşallah baxçê te gelim xweş e jî hinarê te hene, sêv in, korçîn in, hejîr in, mij mijg in, tûyn e, gul in, çîçek in maşallah. Yanî bawer bike mû navê hêdî ji baxçê te derkeve. Belê. Erê bi Xwedê hemû jî min çandine ji dera min aniye fîdan û min çandine li vê derê û ez pê ve mam. De bila Xwedê silametiyê bide te, tu herdem xêr û xweşî dabî û xatirê te. Em gelek keyfxweş in hûn hatine hûn gundê me didine dinyayê didin nasîn. Em gelek memnûn in bi vê hatina we. Tu sax bî spasî te kê bimînî xêrê xweşiyê de. Ji te razî bê ser serê min hatin. Bira navê te bi xêr? Navê min Reşad e. Bira Reşad Xwedê quwetê bide, tu çawa yî, tu baş î? Serê min ser çavê min, Xwedê zarokê wê sax bî. Sax bî. Tu çi karê dikî em nabêjî te. Me tongêro de dît, me zanî birê te li başûr e, tu diçî başûr her dem, a ne? Belê ez her dem diçime Êraqê yanî başûr. Îşê me şifêretî ye û nanê me jî ji vê derkevê. Başka dereka em lê bişixulin nîne. Ne fabrîqek heye, ziraet jî ew e îşê wê zaten baran newê ziraet jî nîne. Ku baran were îşê me jî wê deme ye. Zaten tu zanê xela ye. Rast e. Dirûma me jî ev e. Bawer bike yê em diçîn başûr û yê em neçîn jî em hemî nanê Wê de dixwin. Belê zaten fabrîqê me, îşê me, hemû tiştê me bû ew. Rast e. Cereka ku em bikin nîne yanî hemû şixulê me ew e. Yanî ji wê pê ve tiştekî dî nîne. Tu niho xamê dikişînî yanî florîn e an xam e? Asfalt e. Em asfaltê dikişînin. Hûn ji kû de dibî kû de mesela? Em ji Erbîlê bar dikin cimîa şehrê Tirkî em digerînî yanî. Hûn ji Hevlêrê bar dikî, hûn tên Tirkiye. Tirkiye bar dikim erê hemû derê Anqara, Bursa yanî. Te vê carê mesela ji kû de bir kû de? Min ji Erbîlê bar kim birem Mêrsînê. Ji Hevlêrê te bir Mêrsînê, ji Hevlêrê. Ji Hevlêrê belê. Vê car kirya wê çi qasî didin mesela? Kirya ji Hevlêrê heta Mêrsînê. Çiqas dolar dide mesela? Yanî hezar dolarê me diçê 300 dolar ji me re dimênê ew nanê. Ew hezar dolar diçe çi mesela rêdo? Yaw gumrikçî perekî boş ji me distênê. Mesela? Mesela gumrikçî li wê derê ye 1900 dolarî em ji vê dê xwe re dibin, 900 dolarî yo dikê deh milyar pere. Em 150 dolarî din miemlecî. Em ji wê ve tên. Em yanî li wê dê îkstra çêkiriye îkstra. Yanî îkstra ji ber emniyeta xwe çêkiriye. Em diçin heqê wê îkstrayê seh 40 dolar pere didine wê dê. Qantar çêkiriye ji bo ji bo xwe qantar çêkiriye. Em diçin pênc dolara heqê qantara wî didin. Mesela pênc dolar yanî sê dolar em didin wî û du dolara seytera wî heye dibêje lazim e te otoban e halbekî ne otoban û ne ti Wî perî ji me distêne. Yanî hemû perê heqsizî ye. Hemî yanî hûn nizanî hûn didî çi yanî? Na bi Xwedê em nizanin. 900 dolar perê me diçê em nizanin diçe. Wela ewa mazota em dikirin. Em çi jê dikirin em dizanin me daye bi mazot. Nexwe başka mesele ewî cezayî jî em didin wa em mazotê ji wa dikirin dîsa me ceza ceza dibêje lazim e 100 dolarî hûn cezayê vê mazotê jî bêne. Niho Êraqê hezar lître mazot çiqo peyê Tirkîye mesela? Hezar lîtrê mazot yanî li wê derê 4470 dolarê em dikirin wî hezarî. Yani 470 dolar. Hezarî nayênin. 470 dolarî em didine bi mazot. Belê. 100 dolarî jî em didin cezayê wê. Belê. Ev e bû 570. Yanî ev pere diçê heqê. Niha tu 600 lîtrî bênê. Belê. 100 dolar cezayê wê ye. Yani em ceza didin artî. Tu çend roja mesela dikarî sefer de bikî yanî? Ya heşt roj in, deh roj in, yanî pênc roj in. Yanî bin heftakê re nîne. Bin heftikê re nîne. Belê. De bila Xwedê quwetê bide te birayê Reşad. Tu her dem xêr û xweşî de bî. Me wextê te jî stand em lêborînê xweş te dixwazî. Walla hûn ser çavê me hatin xêr û silamer hatin û Xwedê Teala jî we serfiraz kê. Sax bî spasê te. Ser çav. Sax bî ser çav. Birê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Cahîd ji gundê Bafê. Birê Cahîd tu ji gundê Bafê heta gundê Şehbaniyê tu ser çave hatî. Ser çav Bêje tu çi digerê bada tu çi karê dikî? Xwedê em îro hezex bûyîn em ji hezex hatin Şehbaniyê. Şehbaniyê gundê xweş e. Cihê masiya ye, cihê seyranê ye. Em jî deh roje carekî, hefteyê carekî tên ji xwe re masiya dixwine, zarokê xwe re dibine. Jiyana xwe halê berdewam dikine. Heqîqeten jî gundê deştê de holê gundê ava wê zîzde heyî, heşînaya wê heyî. Ez yekemîn vê de tenê dibînim holê gundê Şehbaniyê. Wala gundkê meşhûr ev der, gundkê Botan de, bölgeya Botan de miletê navê vê de seh dikê, muheqeq tê vê de dibînî. Ev der derek meşhûr e, yanî berê cihê seyrangeh bî. Lê bes hêdî gêncî vî zamanê nizanin. Lê bes em her heyv yanî her heftî deh roje carekî tên vê de ji xwe re masiya dibin. Hewzê masiya hene, masiya meşhûr in, ava wa zehf e, ava cemidî ye. Ev e. Tu çi karê dikî te got? Xwe ez dirana çêdikim. Dirana tu çêdikî. Maşallah diranê tu çêdikî jî dewlemend û pîroz in yanî. Belê wala, belê belê, belê wala yanî. Dewle destê te sax be û tu ser çava xêr û silamet hatî gundê Şehbaniyê. Ser û çav nehişî, gelê spas ser çava. Sax bî. Hûn jî ser çava hatin. Gelê sax bî. Berî temaşevanên hêja û delal û ezîz em gundê Şehbaniyê nêrînên dayik û xwişk û birayê xwe me çend standin. Birayê me jî me vê de rast gele dît. Em hatî vê de rûniştî got ez deng bîje li Botanê de navdar e. Em li dawete vir digera temaşevanên hêja û dara yek rast dest me ket. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ez Seîd im, navê bavê min Hacî Evdirehman e. Em esil olarak Elîkî ne, eşîra Elîkan e. Lê belê zemanê de bavê me em ji Xirabê to hatine, hatine pelîsiyê. Belê. Em hatine wê dê miqdarek wê dê ma te ê ew tiştê heşê bûn gundê me xirab bû ez niha li Giraxînê disekinim. Ez li Giraxînê me û ez mamostakî kevn im. Ez dengbêjekî kevn im. Ez gelek memnûn dibim camêrê weke ta ku werna ba min û vije pirsê wa stranê kevn, wa stranê kurtulê Kurmanca yê kevn ji min bikin, ez jî ji wan rê rêberî wan bikim. Stranê kevn, kevnarî. Belê. Me tu holê rast gele ser kaniya Şehbaniyê me tu dîtî. Tê stranê kevn ji me re kîj giş temaşe dikin yên me tê jê re bêjî. Ka kerem ke. Wellahî stranê me yê kevn te dî malûme yê gelek hene yê kevn. Vêca hema Keyfa min gelek ji Derwêşê Evdî re tê. Derwêşê Evdî kortileke kevn e û em jî hejê dikim di qelbê min de gelek jî mezin e. Min divê ez wî şerê malê ma niha wextê ku şerê Derwêşê Evdî bi du ciha ku tê. Stran jî tê, lawiktayî jî tê û şerîtî jî tê gotin. A. Û şerkî rast e jî kurtulliya yanî baweriya me pê ye ku şerkî mixalfetê de nîne. Belê ko kerem ke Derwêşê Evdî tu ji me re bijî. Tew mamoste tew. Elî derweşan ya emre dilê min a kalî me bî zor Temal paşayê milî veda newê li milê yoy Demi dê dîwan newê bî zor Temal paşayê milî digirê fêris û egîd û pêlewanî milal û cerdê yoy Û derwêşê Evdî Şemdînî amê bi Sadûnê birê wî rûniştine alî koşkê yoy. Eyûbê zor Temal paşayê milî bi sêdenga banê dike keça xwe Edûlê yoy. Ax ax. Dembilê wextê digo lê lê Edûlê yoy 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 yoy. Keça min ê ti wê bi meşe li walî malê yo Tirê raje fincanê ferfûlî deyne ser salê yoy Di wê dî wê dî bi xwe berde li walî koşk û dîwanxanê yo Bigerê nava fêris û egîd û pêlewanî milan û cerdê yoy. Ey bira wextê dên û mala xwe min ê min dê edûlê berê xwe didê koşkî walî malê yo de xwe dixewlêlî li ber eynê yo Guhê zebûn û jalî dike li ber kembera zêrî re dike yo Hêdî wêdî xwe li ber dê derêngî qesrê yo De min dî xwe vêl û nalê dikevê bejn û mala edûlê yo wextê derkevê kazikanê Xoce Elî Cerî Misrê yo. Tew mamoste her hebî. De bira dên û mala xwe binê wê rojê yo ey ey bê zor Temal Paşayê milî ay dixwire yo ey hey hey gelî xortêkî kan û mila alî dîwanxanê yo ey de heca hilênê vê fincana ferfûlî li ser zalê yo bênê mizgîna 1700 salî gêşan û tirka de bilan û ji xoça bêzar begê yo xwezê bi dimê xizîn û defînê bin erdê De çar de ordekî ji alî tewlê yo Xanim bikim zên û zebenî malî dinê yoy. De bira dên û mala xwe bidinê Simê sora simê şorkine ser lêvê yoy. Xwedanê kurk û hewraniya berdane ser noqê yo Rih dirêje berdane ser koda silngê yoy. De belê keskî neda cewaba vî edûlê yoy. Ay derwêş evdî kêdikî na biçe sarî hebê ser şok û qedemî xwe vetê û bedena xwe didê bedena Eyûbî zor Tamal Paşayê bilî. De digo begê min û mişte navê xezîn û defînê min erdê çarde ordekî alî tewlê dewlet xwedê serê hedbê yoy. Û guhê sa bikevîn ser malê dilê yo min mişte navê xezîn û defînê min erdê. Ay begê min û wezê min nimizgîna 1700 swarî gêşan û tirka ji qoça bêzar begê yo serê hêfirî gêşî ji gomê yoy. Ay bira wextê wilo gotiya Ew bê zor Temal Paşayê min î qeheriyayî ku ey lawê şerqiyan bav û bav kalkê we name de qeliya. De hê jî me qedîka hal û mîrê min o ji destê we nediya digo mîrê min o hayê. Beliya heft sal e koçerê bavê Edûlê berê me dikeve deşta Rihayê. Di hefta bûr eskerê nîzamê dixwest berda li ser konî bavê Edlayê. Te digo lo lo gidî derwêşo xwe xilas xwe hikmê hedbayê. Min ê berê hedbê di qulba navî eskerê giran. Mêr dikujê teşk û tale tenê derî konî bavê Edlayê. Heftot qulbane ser tekelika li derî Erfayê. De heylo bînê min û tu sabiya û qelbî re te nayê çiqa şerê gira şere dikir ji bona qîza te edlayê heylo hoylo hoylo lo lo loy hay. Wey tu gelê sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî, dengê te, rengê te her dem dinyayê dibe mamostê hêja û delal. Gelek gelek sax bî. Ez jî gelek memnûn im ji te û hevalê te re birakê Mezlûm. Ji wê dê heta vê dê û ser serê me hatin, em gelek keyfxweş bûn û em jî dawetlî vê bermayê kirin û em gelek memnûnê te ne birayê Mihemed. Sax bî. Te her hebî bi xatirê we. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan, Bakurê Botanê, gundê Şehbaniyê, girêdayê Cizîra Botan em hatine dawiya bernama xwe. Seviya xwe birîndar, ji nav dilên hewên evîndar, bi xemla çiyê cud û gabar, ji nêv nêgiz û sisin û bêbînên fereşînê, hûn hemî bibînin xêr û xweşiyê de, pêşerojê de, gundê diyê ci de, zozanê diyê ci de, dîsa em pîşbeyê hene, mêvanê mala hewe ne, silam û rêş here, xatirê hewe.